سام کراگ نفشه دویه کول پرفرد پاپکورن کار دکه. پرفرد پاپکورن کارگەیەکە گارسایە لە ویلایەتە نەبراسکا. لەوێ کارگەهێ هەر 15 خولەکان تبابەکە گارسان تێچێکردن. پشرا تێن تاقیکردن ji bo کوالتیا wê. Oh, I eat popcorn. Ez garisî 5 caran di her rojekê da dixwim her ji spêdê heta êvarî. پرۆسەیە çêkirina garisan gelek qonaxin wê hene. Qonaxa yekem ew e ku garisin herî baş bêne çandin. The big difference. Cudahiya di navbera garis û genimokî genimok pir binişaye. û tîvlekê qayîm heye wil dema em têkilî avê dikîn û gerim dikîn hin gerim dibit heta tîvlê wê bipeqit. Nebraska wîlayeta herî baş e ji bo çandina garisan. Keş û hewaya wê dihêle garis bi kwalitiyeka pir baş şîn bin. Andrew McHarg temenê wî 9 sal bû demê ew fêrî çandina garisan bû û hajotîna traktoran. Ew garisin xwe difroşe vê kargehê. We always pop at 480 degrees. Em herdem garisî heta 480 peleyan gerim dikin piştî têkelkirina wê bi ronî. Ev e pîvana kardariya rûnê güza hindê ye. Ev e tiştekî baş e. Ev e coreka garis ye tu dê bi tinê di nav filmên sînemayê da li seranserî cîhanê bînî. Kargeh dendkin garisin cora û cor difroşin da ku bikir li gor heza xwe hilbijêre. So this is the butterfly. Ev e wekû pelîtank e, wekû bal bûye hene û ev ê ye mezan diketin û navê wê kuvar ke. Eger tu bixwazî keremelê durist bikî, divê hindek tiştên dî lê zêde bikî. Digel keramel be yan bê wê, Emerîkî zêdetir ji hemû welatên cîhanê garisan dixwin. Desteya garisan ya Emerîkî dibêje ku di sala 2018 de zêdî 14 bilyon litrin garisan li Emerîka hatin xwarin.